سلااو ڕۆژ باش هەواڵ نوچێن نوچەیەک و مەیامەدەکرد نەتخوازم جۆرە پێشکەش بکەم هەمژە ڕۆژەوای کوردستانی هەمیش دەربارەی پێواژوێدا ئاگاهیێنداوی هەنە فەرماندار گێنەراڵی کورد مازلوم عەبدی ناڤەرۆکا هەفدیتنên xwayîlin Başûrê Kurdistanê li Duhokê eşkere kirin û her wiha cih daye hin agahiyên ku ji Amerîkayê jê re hatine. Ev Ehmed Elşara Hakan Fîdan di dema ku li Amerîkayê bûn çewa axifîne çi gotine derbarê Rojava de Donald Trump rasta rast agahî daye General Mazlum Abdî ew jî eşkere dike bi rêya Ajansa Mezopotamiya. Ez ê cih bidim wê jî wekî din komîsyon wê biçe İmraliyê Cemrezder Abdullah Öcalan komîsyon wê ji Öcalan çi bixwaze ev eşkere bû em ê cih bidin van hemî agahiyan. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi piştevaniya hevpeymaniya navnetewiya li dijî Daişê jê re dibêjin koalîsyon. Li Hesekê li gundewarên Reqayê li hember şaneyên veşartiyên Daişê operasyoneke hevbeştan dest pê kirin. Di operasyonê de rêveberên Daişê weke mîr dihate naskirin hinek gomanbarên din ên ku bi Daişê re tehdîtgerin hatine binçavkirin li gorî çavkaniya rêveberiya Xweser yekîneyên taybet yên Qesedê şevaborî li taxên bajarê Hesekê dest bi operasyoneke berfireh ya ewlehiyê kiriye operasyonê heta serê spêjî berdewam kiriye. Operasyon bi piştevaniya bejahî esmanî ya hêzên koalîsyonê hatiye dest pê kirin. Beriya operasyonê hemû deriyên bajar hatine girtin da ku rêlber reva gomanbaran were girtin. Di operasyonê de hin gomanbarên girêdayî şaneyên Daişê hatine binçavkirin. Li gorî aynî çavkaniyan beriya vê operasyonê jî endamên asayişa giştî û yekîneyên taybet hat bi beşdariya hêzên koalîsyonê li gundewarê Rojhilatê Reqayê operasyoneke hevbeş ya esmanî jî pêkanî bûn. Di wê operasyonê de rêveberekî payebilind yê Daişê weke mîr dihate naskirin wê demê hatibû binçavkirin. Şervanan destanî bû ser çek û cebilxaneyên wê derê. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku hêzên girêdayî hikûmeta Demkîya Şamê li gundewarê Rojhilatê Dêrezorê bi çekên giran bi dronan êrişî hêzên wan kirine. Navenda ragihandinê ya Qesedê daxuyaniyekê li ser vê mijarê belav kir û hin agahî dan. Di êrişa nû de armanca wê têkdana aramiyê ye komên ser bi hikûmeta Şamê ve hinek baregihên me yên li bajarokê Ebu Hemamê ê li Rojhilatê Dêrezorê xwerekirine hedef armanc komên êrişkar bawekî bê serûber bi mûşekan bi çekên giran baregihên eskerî malên welatiyan dane ber topan. Sê xalên eskerî xwerekirine hedef armanc. Hat dest nîşankirin ku di êrişan de dronên xwekuj hatine bikaranîn ev yek metirsiyeke zêde li ser jiyana xelkê sivîl çê dike. Qesedê de zanîn ku hêzê wan jî li gorî mafê xweparastinê di wê çarçovê de bersiva pêwîst dane hêzên girêdayî Şamê. Li ser vê ez dîsa fikra xwe ya ku tê zanîn dubarê bikim tu derdê hêzên hikûmeta Demkîya Şamê tune ye di vê sira mistaqînê de di vê pêvajoya diyalogê de êrişê ser Qesedê bike. Dewleta Tirkiye li bê provokasyona ne ev êrişkar bi temamî hatine firotin kirêkirin kirîn ji aliyê dewleta Tirkiye ve ji bo provokasyonê ji bo tevdanê ji bo sorkirinê ji bo tevliheviyê derbixin ji bo nakokî derbixin di navbera Şamê û rêveberiya Xweser de ji bo lehevhatin pêkneyê. Ez di wê qenaetê de me we şaşî nabûm. Ev li aliyekî em dîsa li Rojavayê Kurdistanê bimînin hebanno îja zanîngehê Rojavayê Kurdistanê derçûn heye dîplomê xwe digirin kaxizê xwe digirin serkeftina xwe radiyînin mekteb li ser mektebê tê vêkirin li Rojavayê Kurdistanê xwezî li Bakur jî wisa biya. Aha di vê naberê de tiştekî bînin bîra we. Gava din min li YouTuberekî Tirk temaşe kir. Ez navî nedim ji bo nebe reklam. Gotina wî pir vêkiriye. Dibêje serkeftina ku tank û topên dewleta Tirkiye li hember PKK bi dest nexist, televizyonên Tirkan bi dest xist. Ecayîb gotine, pir bandorê li me kir. Yani ez vîya ser ekranê binivîsînim. Çima hewce dibîne tiştekî wisa bibêje? Tamam. Ji ber ku dibêje me 40 salan li hember PKK, li hember Kurdan me şer kir. Navê Kurdan nabêje. Lê
لهمبر پارتیا کارکرین کردستانه لهمبر گریلا me çil salan şehir kir me kir nekarî me nikarî wê em serkeftinê bi dest xistin me tank top bala fir bikaranî çê nebû lê televizyonên me divê bi rêya wan rêzefîlman bi rêya perwerdeyiyê bi rêya wan bernameyên ken û henek û kêf û zimanê tirkî divê em ketin nava civaka Kurd me asîmile kir ne tenê li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jî divê me dest bi asîmîlasyonê kiriye. Ji qet bê armanca me a dewleta Tirkiye ew bû ku em bikaribin Kurdan asîmile bikin. Şer û pevçûnê wan divê me zanî bû demkî ew zemanekî îsyan dikin radibin ser piya derdkevin çiyê û vir da wê da şer dikin ama bingê hewan tune ye. Sporekî Tirk dibû. Bingê hewan tune ye ji ber ku bi Tirkî de axivin û her ku zimanê Tirkî pêş dixin mantiqa me ya dewletê di nava civaka Kurdan de bicî dibe. Ez dibê wextê ez çûm Bingolê, çûm Çewlikê, çûm Colemêrgê wextê ku min dibê xortên Kurdan dît ku bi devoka Stenbolê Tirkî de axivin, Tirkiye herî xweş de axivin dibê min got temam e. Em bi ser ketine. Serkeftina me dibê bi televîzyonan dest pê kir, ne bi tank û topan. Em tên ser ku derê divê serkeftina dewleta Tirkiyeyê para me Kurdan gelekî mezin e. Malperên me, televizyonên me ê ku Tirkî weşanê dikin piştgiriyekî xweş dane dewleta Tirkiye ji bo serkeftina wan. Îro astiye ku em gihîştinê zarokên me bi Kurdî naxivin, zarokên me Kurdî temaşe nakin ji ber ku hê jî dibêjin em fehm nakin. Em hê jî peyamekî bi Kurdî dinivîsînin jî zarokê me tê nagihêjin werdigerinin Tirkî. Bi Tirkî danûstandinê dikin, bi Tirkî peyamên telefonê ji hev re dişînin û bala xwe didin ser kanalên Tirkî. Bi xêra me Kurdan jî em jî wisa dikin. Mala we ava temam e hûn gihîştin hedefa xwe hevandan. Hûn gihîştin hedefa xwe ya tirkkirina zarokên Kurdan. Pir baş e li ser xêrê be. û em ji li vê derê çerxa xwe digerînin û kî tê çoyê xwe çerxa me re dike. Kî tê pêşî li me digire. Di nava ew qasab bi îmkaniyetê de em tenê hewl didin ji xwe re tiştekî bikin. Êdî em ê çi qas bi ser bikeve em nizanim. Heqeten em di rewşekî em pozisyonekî wisa de ne ku yani gunê însanan bi me tê. Em 6-7 milyon însanin piştî tekoşîna 5 salan me ew qas televizyonên Kurdî vekirin, me cehd kir, mücadele kir, di dawiya dawiyê de em ji xwe re tenê mane ya tenê me tenê ha. Tenê me tenê. Kesekî li derdora min tune ha. Yek hevalekî min ê rojnameger ku rabe bibêje ez jî YouTubeê kurmancî şê dikim tune ye ya. Çend televizyonê me yê Kurdî weşanê dikin ew jî temamen marjînal, bi tenê, basa yek mijarekî dikin, berfireh nabin, navin kanala netewî. Ez nizanim derdê me pir zêde ye. Ez wextê serkeftina Tirkan dibînim dibehejim yani. Meselên siyasî ne, meselên civakî de vana bi serketin. Li hember PKK serkeftina ku tank û topên dewleta Tirkiye bi dest nexistin, televizyonên Tirk bi dest xistin. Vaya gotinek derekî binivîsînin û hûn jî ez dibêjim qey bimiran ez hinek li peyamê we binêrim paşî em bidomînin hevandan. Yani fikra we çi ye? Fikra we çi ye? Hûn çi dibêjin li ser vê mijarê? Pîroz fedayî mala te ava doh jî gelek heval bûn endam hejmara endamê me zêde dibin li kileka fotografê min hevanno linkek heye linka katıl butonu heye hûn pê lê dikin ew linka YouTubeê hûn pê lê dikin bi qasî îmkanên xwe hûn piştgirî didin vê kanalê ku em bikaribin hevalê xwe rojnamegerên Kurd bigirin kar bi rêya vê kanalê xizmeta we bike. Vaya hedef û armanca me ye. Eger em mezin nebin em nikarin xizmetê bikin ji we re. Em jî gav bi gav dikevin. Di vê naberê de pir peyamên xwe ji min re tên hevanno ji Almanya, Belçîka, ji Amerîka peyamên pir xweş tên. Dibêjin tu bûyî berdevkê me. Tu biaxife. Tu hestê dilê me de tînî zîman. Ji kerema xwe re bidomîne. Hestên netewî bi taybetî pir balê dikişînin serê.
Hı hı. Eyvallah. Rıza Çiçekli aynen Usaya. Serkeftina ku balafirên şerên dewleta Tirkiye bi dest nexistin li hember gerîlayên Kurd, serkeftina ku tank û topên dewleta Tirkiye bi dest nexistin li hember gerîlayên Kurd, televizyonên Tirkan bi dest xistin. Ketin her malê Kurdî. Her malê Kurdan da televizyon hat axaftin, zarokê me îro bê şîve daxivin, bê devok daxivin Tirkî. Tirkiye herî xweş. û Tirk jî ji xwe re îşê wan tune bila me binêrin bibêjin Kurd pêş dikevin. Ya derdê me hebûna me ye, hebûna me. Hebûna me. Mesele ne îdeolojîk e jî. Mesele ne îdeolojîk e yani. Yani tu Kurd bî wextê tu wenda bûyî, tu komünîst bî çi, tu sosyalîst bî çi, tu şerîetparêz bî çi, tu Müslüman bî çi. Mana wî tune kî. Kurdbûn wenda bû çû. İdeolojiya te li dünyayê bimîne mana wî çi ye. Çi yani? Tamam. Li her derê dünyayê îdeolojiya te tamamen bicih bû. Komünîzm hakim bû li dünyayê. Tamam. Kurd tune be mana wî çi ye? Ew dünyaya bê Kurd komünîst be çi, şerîetparêz be çi. Hebûna me mühîm e. Heval na. Heval şirketin ji te re çi ye? Ha serkeftin. Pardon. Serkeftin ji me re jî ji we re jî heval na. Süper e. Tamam. Serkeftin ji me hemya re. Ji miletê me re serkeftin ya. Ez tena serê xwe bi serkevim çi, bi ser nekevim çi. Ne ez bê umûd naxivim. Ê min umûdam daîma heye. Ê min daîma umûda min hêviya min bi me ve girêda ye, bi miletê me ve. Ez hêjî di wê qenaetê de me, miletê me eger serî rake, organîzasyonekî lazim e. Eger serî rake 3-4 milyon însanê me li Bakurê Kurdistanê. Dikare Tirkiye ser û bike. Türkiye temamî hildiweşe, Tirkiyeyekê nû ava dibe. û tu jara hevan me. Kes nikare me îxna bike ku li ser vê Tirkiyeya îro mirov bikaribe Tirkiyeyekê demokratîk ava bike. Yani asla nemimkün e. Ji bo ku Tirkiye demokratîk bibe divê temamî hilweşe. Xaniyekî zirar dîtibe, xaniyekî ku li ser bingeheke xirab ava bûbe, yani bingeha wî xaniyê xirab hatibe avêtin, çîmentoya wî, bêtona wî, malzemê wî eger xirab çêbûbe bingeh ez behsa zemînê dikim, tu nikarî tamîr bikî. Tu nikarî ji nû ve sere rast bikî. Divê bi temamî hilweşe, ew erse, ew erd aydê kî ye, divê merov ji xwediyê wî ersê erê bigire, razîbûna wî qebûl bike, bigire û paşê merov bi hev re, bi xwediyê erd re bi hev re xaniyekî pir xweşik ava bike ku ji bo her kesî odeyekî hebe. Her kes di wî xaniyê de bikaribe rehet bike. Aynen wisa ye. Teşbîhekî pir ez dibêjim di cih de ye. Îja te aniye te gece qundû çêkiriye, bingeha wî nesalim e. Erd erdê xelkê ye, tapiya wî tune ye, te diziye, te aniye xaniyekî xirtopirto ava kiriye li ser wî û paşê jî tu ji min re dibêjî ka hinekî xaniyê me kevne, em hinekî bi hev re temîr bikin. Ya ew xaniya çiwa temîr dibe tu Xwedê? Tê de ode tune ye, tê de ciyê min tune ye. Ji ber vê ya baş em hilweşînin dewleta Tirkiye. Ême slogana me ev e. Dewleta Tirkiye hilweşînin, ji xwediyê erd em razîbûnê bigirin, erêkirina wî bigirin û paşê jî em xaniyekê çêkin mezin ku her kes tê de bikaribe arzî bijî yan jî bi hev re bijî. Bila salonekî mezin hebe tê de eger bixwazî werî wê derê bi hev re bilîzî, şev derbas bikî, kêf bikî, henek bikî. Eger naxwazî şert û mercê wê xaniyê wisa bin ku tu bikarîbî oda xwe de serbixwe bibî. Banyo te hebe, mutfaxa te hebe tê de ku bikarîbî arzî bî. Eger pir kêfa we ji hev re hatibe, xwe re li salonê hevû de bibînin ya. Televizyon temaşe bikin, bilîzin, kêf bikin, çi dikin bikin. Şeraba xwe vexin, raqiya xwe vexin, dewê xwe vexin, yan jî venexin. Eger mesela ya teşbihekî süper e ez ê carna ji we re bikim. Mesela tu çî salonê ne hûn ne deh kes bi hev re diştin. Tu bi Sulmanî tu naxwazî cî ku lê araq were vexwarin tu bisekînî. Temam
arzî be mesela biçe oda xwe mutfaqa te li wê derê, buzdolabiya te li wê derê, jiyana te, banyoya te li wê derê, li wê derê bijî. Mafê te ku bikarê bî servê xwe bijî heye, ne çe salonê. Yan jî ji wan re pêşe biçin oda xwe ji xwe re ereqa xwe vexwin. Ew jî dibe. Mero dikare li hev bike. Hakikaten rewşa me pir zehmet nine ha. Zehmet nine. Milletê Kurd serî rake evana hemî hal dibin yek bi yek. Navên bijin ya meselekî ew qasa giran, çawa ew qasa dikarî teşbîhekî normal. Aynen ev e. Mesela me pir negiran e. Mesela me aynen weke temîrkirina xaniyekî ye yan jî hilweşandina xaniyekî ye. Tamam. Em vê car bi car çê bikin vê temsîliyetê. Yani sembol e. We got erê, we gotibe erê em hema bidomînin. Nimetullah tu basa evet ki yani endam basa katil butunu ki ez hema ji te re bêjim li ser ekranê hevanno ez vêya bêjim paşê ji we re nûçe pêşkêş bikim. Hevanno ez vêya bînim ser ekranê ji heval re hinek îzah bikim li hemî heval bibînin binêrin hevanno. Tiştekî pir hêsan e ev katil butunu çawa çêdibe ev ciyê fotoğrafê millê li vê derê linkekê ye. Mesela pêlêdikî ev tê pêşiya te. Ev tê pêşiya te. Welatparêz heye, şoreşger heye, berxwedan heye, serxwebûn heye, ya jî tam piştgirî heye. Tu pêl wê linkê bikî temam e. Îja paşê tu ji van kîjan bixwazî, tu dibî endam. Tu dibî endam û dewam dike hetayê. Ez jî bi vê endametiya we heval û hogirê me re rojnamevan ê hewcedar kî hebe, ez wana digirim kêleka xwe em ji we re xizmetê dikin. Mesela aniha ez ji we re bêjim yani eybe mirov bêje çar pênc heval bi min re dixebitin aniha ji rojava bigire heta Bakur li Ewropayê em bi îmkanên xwe malbatî heqetin ê aborî em xizmetê dikin ji wan hevala re ew heval jî ji me re kar dikin. Projeyê me hene em nikarin projeyê xwe pêk bînin mesela ji ber hin kêmasiyên me. Îja tabî em jî fêr bûne, em hinek şermûk fêr bûne, em jî pir hîn fêr nebûne ku em wisa bikevin nava van ewan. Çi zanim yani ew jî adetekî ye nava me de çêbî ye yani. Em fêr nebûne bixwazin. Wisa ye mesela rûyê me sor dibe. Ya halbikî em ji bo xwe naxwazin ya. Em ji bo we dixwazin, ji bo xizmeta we em dixwazin. Xirab e ma pênc şeş hevalê me werin di birriya vê kanala me ji we re xizmetê bikin. Ma xirab e? Na, normal divê merû şer neke. Merû bibe navbenkar, merû bibêje hevanno, ey temaşevanên ezîz, ey milletê me, rojnamevanê xwe xwedî bikin bila ji we re xizmetê bike. Bila dişûna televizyonên Tirk de, televizyonên Tirkî de Kurd dibe, Tirk dibe feq nake. Televizyonên Tirkî bila televizyonên Kurdî, kanalên Kurdî bikevin malê we dengê me olam bide di salonê we de. Ya? Mesela hevalekî mesajekî süper hatiye deqekî çi dibêje? Süper. Çi dibêje? Ez aniha li serê çiyê me çayê çê dikim, çayê çêkîre semaverekî daniye. Ez li ku derê bim jî ez dengê te zindî guhdar dikim dikeve goyê min. Dîmen ji min re şandiye semavera wî heye. Li serê çiyê demliga wî li ser e. Xwezî îmkane be ji ber ku ji ber li ser WhatsApp ya nikarim nîşanê we bidim. Acayip hestekî xweş e. Li serê çiyayê Kurdistanê aniha zindî telefona xwe li me temaşe dike. Mamoste mala te ava. Te silav dikim. Dişûna min de jî çayîr çîmenê wê derê çi heye nebatên wê derê jê tam bike. Ev yek hevanno. Mala we ava ji nava. Yani ev katil butûnû li kileka fotoğrafê min em ji we re bas kiribû. Ez vê hema vê mijarê bi dawî bikim. Yani ev link baş e li vê linkê bixin çi hatibe pêşiya we li gorî îmkanê xwe hilbijêrin. Em bidomînin di nûçê de.
televizyonên Tirkan di malê me de me zarokê me asîmile dikin êdî ev gotin êdî normal gotinekî ji rêzê nine ji ber ku sporên dewleta Tirkiye serkeftina xwe beyan kirin hevan me. Yani ev gotina hûn ser ekranê dibînin ya pisporekî Tirk e. Pisporê civaknasî ha, sosyolog e yani. Em li ku derê mabûn zanîngeha Rojava. Tamam. Me gotibû li zanîngeha Rojava em behsa vê mijarê jî bikin. Aha ji were. Zanîngeha Rojava derçûyînên xwe ên nû dan yani çi dibêje 211 xwendekar ji beşên cuda yên zanîngeha Rojava derçûn. Yani dîplomeyê xwe girtin, mezûn bûn. Zanîngeha Rojava ku li Qamişloyê ye, zanîngeha herî mezin a Rojavayê Kurdistanê ye. Zanîngeh sala 2016 hat vekirin, 8 fakültê wê hene, 4 peymangehê wê hene. Ji bilî zanîngeha Rojavayê Kurdistanê 2 zanîngehên din ên girêdayê rêveberiya Xweser hene. Zimanê perwerdeyê êvan zanîngehan bi temamî Kurdî ye. Muheqeq zimanê din jî heye ama zimanê sereke Kurdî ye. Zanîngeha Kobanî jî heye. Zanîngeha Kobanî ew jî di sala 2017 de ava bû. Tenê fakülteyek wê heye, 4 peymangeh hene. Ew mezin be ya. Li zanîngeha Şerqê ya Reqayê jî ew jî di sala 2021 de hat vekirin 2 fakülte hene. 2 peymangeh hene. Em jî ji hevalê xwe li wê derê re ji wan xwendekaran re serkeftinê dixwazin. Xwazî îmkan hebe em biçiyana serdanê baş dibû. We got erê, we ji vê re jî got erê em derbasî mijarekî din dibin. Ya nakokî çi ye zanin hevan me binêrin. Na mesela Mesyede dibêje Meclisa Sûriye Demokratîk a Rojavayê Kurdistanê yani Meclisa Rojavayê Kurdistanê bifikirin. Tekiliya me bi Şamê re baş e, diyaloga me baş e, em didin distînin, xweş e, beş e. Li aliyê din jî gava din mijwara nûçe pêşkêş kir ku hêzên hikûmeta Şamê êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin. Nakokî heye. Di navbera qadên eskerî û qadên siyasî de daxuyanî wan da nakokî hene. Ji ber vê yekê ez divê qenaetê de me êrişên eskerî ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne organîze kirin. Aliyê siyasî de danûstandin elbet hene. Kî dibêje hevserokê Mesedê Mehmûd el-Mislît destnîşan kir ku bêyî li hevkirineke netewî ew nikarin avabûnekê çê bikin. Tekiliyên me bi Şamê re baş in. Danûstandin dewam dikin. Lê divê Şam dişûna hêzên derve de divê pişta xwe bide gelê hundir. Yani di hundir de hevkariyê çê bike, tifaqê çê bike di navbera gelan de. Yani jî di navbera rêveberiyan de. Yani bi Şamê re danûstandinên me hene baş in didomin dibêje. Rêveberê pêwendiyên deriyên bejahî û deryayî yên Sûriyê Mazîn Elûş daxuyaniyekê daye Rûdawê dibêje tu pêwendiyê wan bi rêveberiya Xweser re tune ne niha tu plana Tirkiye û Iraqê tune ku deriyê sînorê yên bi rêveberiya Xweser re vekin. Mezin Elûş diyar kir ku rêbendên di navbera Qesedê û herêmên hikûmeta Sûriyê de nedibin kontrola wan bene. Tu desthilata wan li ser van deriyan tune ye. Yani dibêje heta ku desthilatiya me li ser rêveberiya Xweser çê nebe em berpirsyariya vekirina van deriya nagirin ser xwe. Yani em venakin. Dibêje ev rêbendên demkîn e di destê hêzên ewlehiyê yê wan deveran dane ku bi parêzgehan re di nava hevahengiyê de ne wekî deriyê li Tebqayê ê li Dêrezorê. Elûş destnîşan kir tu tekiliyê wan ê fermî bi rêveberiya Xweser re tune ne. Heta herêmên dibin kontrola Qesedê de ve negerin bin rêveberiya dewleta Sûriyê ne Tirkiye ne Iraq. Wê deriyê sînor venekin. Heta herêmên dibin kontrola Qesedê de ve negerin bin rêveberiya dewleta Sûriyê ne Tirkiye ne jî Iraq wê deriyê sînorî venekin dibêje. Wekî din ev camêr di derbarê egera vekirina deriyê Nisêbînê ya ji aliyê Tirkiye ve jî got heta ku ew dever nekevin bin rêveberiya dewleta Sûriyê tu deriyên sînorî yên fermî bi herêmên Qesedê re nayîne vekirin.
خویای عراق جی دولت ترکی جی لهف کرنه حتی قصد الوی سر حکم به ام تو دریان و نکن جبوک او مجبور بن تبری سوریه ببن نه ترکیه نه العراقی پلان تونه کو دریان به قصد را وکن وکی دین علوش دازانین دبه کو ددمه که نزده پیشهات نوچه ببن لگل قصده اگر لهف کاتن چه ببه دبه امی بواره پار ببکن وکی دین هوانو نها ام در باسی مجاری باکور کردستانه ببن مجاری باکور کردستانه پر گرمه هوانو acayip گرمه komisyon da çe imraliye evet çi buxazın AKP, MHP, Meclisa Türkiye ve Rezdar Abdullah Öcalan çi buxazı. A mesela mühim eve hem hema dest bikin. Naha di çapemeniya devleta Türkiye'de peşi hen agahi hatın parvekirin paşeji Sinan Çift Yürek parlamenteri Dem Partiyeli serve müjare xwe ifade etke dibêje AKP, MHP di serdana xwe ya İmraliye'de di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ew ê daxwazan ji Abdullah Öcalan bikin. Dixwazin li ser Rojavayê Kurdistanê ji Öcalan bangekî nû bistînin. Komîsyona hevgirtina netewî roja îniyê li ser çûyîna grava İmraliyê li hev ceviya bi 32 dengan piranî biryar da ku wê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî çê bikin. Yani komisyon biçe serdana Öcalan. CHP biryar da got ez tevlî civînê jî nabim ez endam jî nadim komisyonê ji bo biçe İmraliyê ew jî helbestekî wan e tenê sê nûnerên AKP, Dem Partî û MHP ên di nava komisyonê de wê biçin İmraliyê li ser navê AKP Wisa Xuyaye Hüseyin Yayman li ser navê MHP Fethi Yıldız li ser navê Dem Partî jî wê Rezdar Gulistan Kılıç Koçyiğit biçin grava İmraliyê bi Öcalan re rûnên navên her sî endaman pêşkêşî serokatiya parlamentoyê hatiye kirin Amedê kariyên çûyînê jinava dest pê kiriye Rojnameya Türkiye gazetesî îro beşek ji detayê ji hûrguliyên çûyîna komisyonê ya İmraliyê eşkere kiriye ka çi têde heye hevano binêrin ez dixwazim hûn goh bidim vê nûçê ev mühîm e ez hemî mesele di vê derê de ye yani dewleta Tirkiye çima diçe İmraliyê çima meclisê dişîne İmraliyê gotinê min rastina dewleta Tirkiye komisyona meclisê dişîne İmraliyê ji bo çi binêrin hemû hûrgiliyên teknîkî detayên teknîkî yên di derbarê çûyînê de bi temamî ji aliyê saziya îstixbarata Tirkiye mîtê ve wê werin kirin ji ber vê yekê mît ji bo her qonaxekî heta awayê rûniştinê jî a di dema hevdîtinê de xebatekî hessas dimeşîne Öcalan li ku derê rûdine endamên heyetê li ku derê rûdinên çawa pozîsyon digirin wana hemî ji aliyê psikolojîk ve jî hatine plânkirin ji ber ku ew ditirsin ku Öcalan weke profesörê zanîngehê destê xwe bide pişt xwe û bimeşe çawa ku di perwerdeyiya şagirtê xwe de cih digirt û ev jî wekîlên Tirkiye ew ser masê rûnên destê xwe danî ser çokê xwe û li Öcalan gudarî bikin ku li piyatî ewsa diçe û tê ji ber ku Öcalan pir hez dike ji meşê dema daxife divê bimeşe baştir konsantre dibe wê demê lê mît xuyaye pozisyona rûniştinê jî diyar kiriye Öcalan ku derê rûnê wekîlên Tirkiye li ku derê rûnên ji ber vê yekê mît ji bo her qonaxekî detayan heta rûniştinê axaftinê çarçoveya axaftinê hemî diyar kiriye tê texmînkirin ku hevdîtin sibê çê bibe eger sibê nebe du sibê wê çê bibe endamê komisyonê wê bi helîkopterê biçin grava İmraliyê komisyon wê ji Öcalan çi bixwaze ev jî ji aliyê mîtî ve hatiye organîze kirin yan jî meclîs feq nake naveroka axaftinê ez dibêjim qey meclîs diyar dike lê detayên din aliyê psikolojîk ve mît eyar dike dibêjim qey dîmen wê neşînin derva ji bo bandor li civakê neke di dema hevdîtinê de qeydên dengan hene qeydên dîmen hene yan jî fotoğraf ji ber nerazîbûna raya giştî wê
neyne parvekirin di çapemeniyê de. Wekî din herkes li bendiyê ku Öcalan di hevdîtina komîsyonê de nirxandineke giştî bike. Li ser çi? Li ser banga xwe ya 27 Sibatê. Banga çekberdanê, çekdanînê. û komîsyon wê ji Öcalan bixwaze ku di vê banga xwe de qesedê jî bihewîne, bigire nava xwe. Şervanên Şengalê jî, şervanên Rojhilatê Kurdistanê jî bixe nava vê bangê. Mesela Öcalan wê di hevdîtina komîsyonê de pêşî ew ê li ser banga xwe di hinek daxuyanî bide, naveroka banga xwe ya 27 Sibatê hinekî zelaltir bike, paşê jî endamê komîsyonê wê pirsan jê bipirsin, ew ê jî bibersivîne. Tê plankirin ku mijara sereke ya serdanê ew be ka banga Abdullah Öcalan ya çekdanînê ya xwe fesihkirina PKK gelo hêzên Sûriye Demokratîk qesedê jî digire nava xwe ya nagire nava xwe. Ev yek di vê hevdîtinê de wê were zelal kirin. Her sî endamê komîsyonê wextê ku ji İmraliyê vegeriyan hûn bizanibin ku ev mijar êdî zelal bîye. Heqeten Öcalan wê bang li qesedê bike ku aynen wekî PKK xwe fesih bikin, çekê xwe dayînin û biçin malê xwe. Yan jî qerawat bixin stûyê xwe partiyekî ava bikin û biçin li Şamê ji xwe re siyasetê bikin. Niha di şert û mercên îro de hûn bidin berçavê xwe. Rêvebirên Rojavayê Kurdistanê gelo dikarin partiyekê siyasî ava bikin, bê çek, bê sîleh biçin Şamê werin ji xwe re siyasetê bikin. Ya çekdarên Hetêşê ku îro hêjî êrişê ser rêveberiya xwe ser dikin, di 24 saatan de însanekî sanayile. Hemî siyasetmedarên me ê paya bilind yek bi yek bi suîqastê ji holê radikin. Ji ber vê yekê gotinekî heye ji we re bêjim, wextê ku tav derdikeve serê sibê, tu ji tavê re bêjî tav û der nekeve, gotina te vala ye. Tav wê her derkeve. Ji bo ku tu xwe derewîn dernexî, qarşê tavê nebe. Yan jî wextê tav derket bêje tav û derkeve, qe nebe gotina te bila rast derkeve. Ji ber vê yekê li Rojavayê Kurdistanê kî ji qesedê re bibêje çekan dayîne, mîna ku tu ji tavê re bibêjî tav û der nekeve. Vala ye. Wê tav derkeve. Yani hatiye plankirin mijara sereke wê banga Öcalan be ya di derheqê çekdanînê de di derheqê fesihkirina PKK de hêviya Tirkî ew e mesajên Öcalan peyamên ku Öcalan wê bide wê pêvajoya çekdanîna PKK entegrasyona hêzên Sûriye Demokratîk qesedê ya nava artêşa Sûriyê lestir bike. Ev hêvî ye. İdî hêviya dewleta Tirkiye tê cî nayê cî ama hêviya dewleta Tirkiye wextê were cî felaket e. Min ji we re gotiye, min ser manşetê jî nivîsiye. Yani eger hêviyên dewleta Tirkiye were cî ev dibe felaket. Çi ye felaket? Mîna ku serê sibê tu şiyar dibî ji ber ku te ji tavê re gotiye tav û der nekeve û tav jî der neketiye. Em di tariyê de dimînin. Dünya tarî dibe. Dünya ger nabe. Ev felaket e. Ez behsa vê yekê dikim. Hate ji qesedê re gotiye çekan dayîne xwe fesih bike tevlî artêşa Sûriyê bibe weke takekes dibêjim. Hate ji tavê re gotiye tav û der nekeve. Di vê naberî de tav mêre yan jin e? Jin e. Tavo nabe. Gere tu bêjî tavê der nekeve. Baş e. Mijar mühîm e hevando em bidomînin. Her wiha tê pêşbînîkirin ku piştî serdanê PKK wê daxuyaniyeke nû li ser vekişîna xwe ya ji Metînayê bide, ev jî istixbarat girtiye. Mesela çapemeniya Tirkiyeyê hatiye girtin ha, ev agahî. Yani hêviya Tirkiye ew e. Peymanê ku Öcalan wê bide, wê pêvajoya çekdanîna PKK entegrasyona hêzên Sûriye Demokratîk ya nava artêşa Sûriye bileztir bike. Peyamên Öcalan
وقتی کو derkevin derva tê texmîn kirin ku PKK wê daxuyaniyekê nû bide li ser çi li ser vekişîna xwe ya ji Metînay wekî banga vekişîna ji Zapê. Komîsyon ji îmraliyê vegere dibe ku PKK daxuyaniyekî nû bide. Mesela ev agahiyekê nû ye teze ye gelo tiştekî wisa dibe nabe. Em nizanin. Ka em li bendê bin. Eger komîsyon ji Öcalan peyam girt û vegeriya rojek du roj di nava hefteyekî de PKK derkeve bibêje çawa ku me hêzê xwe ji Bakurê Kurdistanê vekişand, çawa ku me hêzê xwe ji Zapê vekişand, niha êdî dor hatiye Metîna ji bo rê li ber provokasyona ve nebe em hêzê xwe Metînayê jî dikişînin, bizanibin ku îstixbarata Tirk mafdar derketiye, haya wan ji meselê heye. Lê rêxistina ku ji xwe re bêje min dev ji çekan berdaye, êdî PKK tune ye, êdî tu car tevgera Kurd dest nade sîlehan em şer nakin, tabî ki wê demê mayîna te ya li Zapê jî manawî tune, mayîna te ya li Metîna Garê jî manawî tune, divê tu ji hemî hereman derkevî, divê tu ji cê jî dakevî, manawî tune. Ama problem çi ye? Problem ew qas baregehên te yên eskerî hene weke PKK. Tu van baregehê xwe teslîmê kî dikî, kî tê dikeve? Çeteyên dewleta Tirkiyê werin bikevîne, çeteyên girêdayên Îranê eger werin bikevîne, mala Kurdan xirab dibe. Ew çiyayên mezin, muhteşem wê tim di destê hêzên tundrew de rabin. Ew gund û bajarên me ên li wan de re, yanî gundên derdora Duhokê, ê Amediyê, gundê Akrê, heta Qandîlê wê hemî dibin kontrola wan çeteyan de bin. Yani wextê ku hêzên gerîla ez ji we re bêjim ji wan çiyayan dakevin, em jê re dibêjin herêmê Palestînê medyayê PKK wisa binav dike, ji wan çiya dakevin, çeteyên dewleta Tirkiyê yan jî çeteyên dewleta Îranê li wan deran bicih dibin. Ji bo Başûrê Kurdistanê felaket dest pê dike. Êdî bila pedeke yeneke bifikirin wê çawa be. Wê demê hûn ê bibînin felaket çi ye. Wê demê hûn bibînin hilweşîna Başûrê Kurdistanê çawa gav bû gav çê dibe. Yek gundekî li wê derê sax namîne. Yek gundiyekî nikare zeviyê xwe bajo. Ahal vê derê hûn binivîsînin. Nabe, nikare. Ew însanên ku ji hebûna gerîla ya li wan çiyayan nerazî bûn wê encamê bibînî çawa be. Dewleta Tirkiye dewletekî pîs e. Hêvî ew e ku Partiya Karkerên Kurdistanê hebûna xwe bidomîne. Hebûna PKK şansekî mezin e ji bo Kurdan. Erê wallah. Ez vê ji dil dibêjim. Ji aliyê psîkolojîk ve jî. Milletê Kurd bê parastin nikare bimîne. Ez nabêjim illah merû şer bike. Ez ji we re behsa parastinê dikim. Niha gencekî wextê ku sîlah digire ser xwe, dixe ber kemera xwe, pişta xwe, nayê we meعنê ku şer dike. Ev sîlah divê li ser wî hebe, xwe diparêze. Ez vîya weke însanekî antîmîlîtarîst dibêjim. Ji ber ku dunyaya me, rojhilata navîn vê li ser me ferz dike. Çima li Ewropayê em çek û sîlah li ser xwe nagerînin? Çima? Hewce nake. Ji ber ku vê derê em bacê vergî didin dewletên Ewropayê, ew me diparêzin. Tiştekî were serê me em telefon dikin polîsên Ewropî tên hawara me. Firqê naxin navbera me. Ez Kurdim, Afrikî me, Ewropî me firqê naxe. Hemalatiyê Almanya me, hemalatiyê Fransayê me, ê Swîsrê me ne mühîm e ji bo wan. İnsanekî wextê di xeteriyê de be tê hewara wî. Ê êrişkar Fransîz be, Alman be, Ewropî be jî ji bo wî ew tê girtin. Yani firqê naxin navbera êrişkar û mağdûr. Ji kîjan welatan e filan. Ez behsa ew dikim. Mantıqa rojhilata navîn cuda ye hevan. Şer û pevçûn heye. Di destê her kesî de ne tenê demançe, keleş hene. Wan sîlahê mezinê li ser kamyoneta hene. Ê di şertên wisa de çawa dikarî xwe biparêzî? Milletê Kurd bê parastina çekdarî nabe. Em nikarin qedera xwe teslîmê dewleta Tirkiye bikin.
Parlamenterê Wanê yê Dem Partî Sinan Çîftürek ragihand ku du armancê serekê yên hevdîtinê hene. Daxwazên AKP, MHP wekî hevin. Dibêje bi texmîna min hevpeymaniya Cumhurê wê du daxwazên serekê ji wê celan bike. Yek, PKK li Qandîlê, li Rojhilatê Kurdistanê li her derê bi temamî çekan berde. Ya duyem jî wê daxwazê li ser Rojavayê Kurdistanê ji Öcalan bikin. Armanca wan ya serekê ew e rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê çekan dayîne bi temamî. Lê ev daxwaz ne rast e dibêje çîft yürek. Ev meseleya Bakurê Kurdistanê ye. Daxwaza çekdanînê ya li Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê ne rast e. Çîft yürek diyar kir armanca dewletê ji vê hevdîtinê diyar e. Lê yani dewlet dixwaze li ser Rojavayê Kurdistanê ji Öcalan bangekî bistîne. Daxwaz jî ew e ku hêzên Qesedê li Rojavayê Kurdistanê çekan berdin xwe radestî heteşê bikin. Ev daxwazekê şaş e, dewlet nikare vê yekê ji Öcalan bixwaze. Bi dîtina min Öcalan jî banga çekdanînê li Rojavayê Kurdistanê nake û divê neke jî. Divê dewlet di destûrê de hebûna Kurdan qebûl bike. Sinan Çîft Yürek dibêje van gotinan. Parlamenterê Dem Partiyê. Bang li dewleta Tirkiye kir ku gavê nû bavêje. Li pêşiya dewletê pirsgirêka Kurdan heye. Çi nav lê dikî bike. Meseleya Kurdan e. Çareseriya meseleya Kurdistanê ye. Dewlet lazim e du gavan bavêje. Yek, duwarê hukukî de ya din jî duwarê siyasî de. Gava hukukî divê ji bo hezaran kesên ku ji çiyê têne dikevin, yani çarçoveyeke yasayî were avakirin ji bo wan kesên ku ji çiyê da dikevin. Da ku tevlî jiyana civakî û siyasî bibin. Divê encamên pirsgirêka Kurdan ji holê were rakirin. Mesela Kurd tu hel bikî. Wekî din dibe mesela mafê hêviyê yê Öcalan heye, sistema qayyûman heye, berdana Demirtaş û girtiyên siyasî hene, emî dibe hal bibin. Ya duyem jî meseleya Kurdan meseleyekê siyasî ye. Yani divê pêvajoyê de çift yürek awisa pênasê dike, pêşî dibe Öcalan were berdan, qayyûm bi temamî rabin, Demirtaş û hemû girtiyên siyasiyên Kurd werin berdan û paşê meseleya Kurdan êdî meseleyekê siyasî ye divê em nava xwe de hal kin. Dewlet divê di destûra Tirkiyeyê de hebûna milletê Kurd qebûl bike, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Pir net û zelal aniye ziman. Hakikaten. Ev bi vî şeklî hevanno. Niha cî bidim daxuyaniya Mazlûm Ebdî, ez ê êvarê li ser axaftina Mazlûm Ebdî zêdetir şîrove bikim. Aniha ez ji we re bêjim Mazlûm Ebdî çi gotiye? Ev yek. Deqekî ez vêya bînim ser ekranê. General Mazlûm Ebdî. Ya çi qastî hezkirin ya. Wî rojê li Duhokê tam bûbû star. General Mazlûm hat û herkes rabû ser piyal çepikan da. Yani êdî giriyan acayip insan hestewar dibûn. Yani ez bi xwe jî pir hestewar bûm. Yani epê. Merûv dibîne xweş e. Yani insanên me Mazlûm Ebdî em ji ber ku ji ciwaniya wî ve em wî dişopînin em nas dikin. Heta vê astê hat û hewl dide milletê me temsîl bike. Hevan ez hema daxuyaniyê wî jî were bixwînim. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî ragihand ku naveroka hevdîtina di navbera Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Sûriye Ehmed el-Şara de ji wan re hatiye eşkerekirin. Encam erênîne. Ebdî eşkere kir Qesedê amade ye tevlî artêşa Sûriye bibe lê ne bi awayê belavbûnê bi awayê tevlîbûnekê bi rêk û pêk organîzekirî. Mazlûm Ebdî ji Ajansa Mezopotamya re axivî. Bahsa serdema xwe ya Başûrê Kurdistanê kir. Bahsa hevdîtinên bi Şamê re kir. Bahsa helwesta Amerîka û Tirkiye kir. Mazlûm Ebdî da zanîn ku Tom Barak detayên hevdîtina Trump û el-Şara li Koşkespî jê re yek bi yek eşkere kiriye. Ebdî diyar kir ku Trump di hevdîtinê de pirsa Rojavayê Kurdistanê û Qesedê kiriye. Li gorî Barak hevdîtin gelek erênî derbas biye. Herçend baweriye me bi Barak tu nebêjî. Ji Serok Trump re daye xuyakirin ku îradeyekê heye û ev mesele were çareserkirin.
Gotinekî çi gotina tekiliya me bi qesedê re baş e. Wisa gotine. Yani Suriye wisa gotiye. Türkiye vê carê zimanê gefê bi kar neanî li Amerîkayê. Ew jî muhîm e. Abdî li ser helwesta Tirkiye jî eşkere kir ku Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan di wê civînê de amade biye. Trump xwastiye mesele bêşer bi diyalogê çareser bibe. Türkiye hin gazin kirine, dibêjin qesede girand hevdigere, bi giştî vê carê zêde netûj bûye dewleta Tirkiye. Bi gefan neaxifiye. Ew zimanê tûj û tehdîdê bi kar neaniye dewleta Tirkiye, yani Hakan Fidan. Xwestekê xwe yên çareseriyê tenê anîne ziman. Mazlûm Abdî li ser pirsa entegrasyona Qesedê ya artêşa Sûriyê jî destnîşan kir. Ew naxwazin hêza xwe belav bikin. Dixwazin bi tecrübeya xwe, bi ezmûna xwe bibin beşekî artêşê. Qesede hêzekê wisa ye ku ji tevahiya pêkhatiyên Bakur Rojdatê Sûriyê pêk tê. 10 salin bi koalîsyonê re kar dike, dixebite. Lazim e bi şiklekî bi rêk û pêk organîzekirî tevlî artêşa Sûriyê bibe. Em di wê baweriyê de ne ku tevlîbûna Qesedê wê artêşa Sûriyê xurttir bike û aramiyê bîne herêmê. Em dixwazin keda şervanên Qesedê wela neçe. Baweyekê layık tevlî artêşê bibin. Abdî eşkere kir ku wan di mijara leşkerî de pêşniyazên xwe û navê kesên ku wê bêne erkdarkirin ji Şamê re şandine. Lê hê bersim nehatiye. Mazlûm Abdî diyar kir ku di van danûstandinên bi Şamê re astengî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve têne derxistin. Wan hemû nêrînên xwe yên li ser mijara îdarî, sînorî, derî, leşkerî bi nivîskî pêşkeş kirine. Ew dibêjin pêwîst e em berê mijarên leşkerî û ewlehiyê çareser bikin. Paşê derbasî mijarên destûrî û siyasî dibêjin. Dewleta Sûriyê. Ev nêzîkatî ne rast e dibêje Mazlûm Abdî. Mazlûm Abdî li ser serdana xwe ya Başûrê Kurdistanê li ser beşdariya Foruma Duhokê jî got, pêşwazî gelekî germ bû, ev serdan wekî destpêkeke nû ye. Abdî da zanîn ku wî bi Serok Mesûd Barzanî re bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re hevdîtin pêkanîne. Yeketiya Netewî, tekiliyên bi Şamê re, mijarên aborî, deriyê Sêmalka, guftûgӯyên serekê bûne. Wekî din Mazlûm Abdî çi dibêje hevan da? Ev ne cara yekemek ku em bi rayedarên hikûmeta Sûriyê re di nava tekiliyê dane. Na, ev ne cara yekemek ku em bi rayedarên hikûmeta Herêma Kurdistanê re di nava tekiliyê dane. Dewamiya ziyaretên berê bû. Gelek mijarên aktûel hebûn me li ser nîqaş kirin. Mijarên hevbeş her du terefan eleqedar dikirin. Bi giştî jî yeketiya netewî di rojava me de bû. Li ser va mijaran danûstandinê me çêbûn. Dîsa em li ser mijarên danûstandinên bi Şamê re sêkinin. Nêrînên hevûdû me pirsîn û me girtin. Alîkariya Başûrê Kurdistanê ya rojava gelekî giring e. Em li ser wê jî axivîn. Başûrê Kurdistanê piştgirî dide rojavayê Kurdistanê. Bi giştî di mijarên diyalog û aştiyê de tiştî ku rojava eleqedar dikin. Tiştê ku Bakurê Sûriye eleqedar dikin, Kurdan bi giştî eleqedar dikin, em li ser hemiyan axivîn, encamên giştî erênî bûn. Elbet em li ser deriyê Sêmalka jî li ser tekiliyên aboriyê jî axivîne. Ji bo ku tekilî, ji bo ku çûyîn hatin xurttir bibin, bi giştî jî ji deriyê Sêmalka re bêtir pêvajoya avakirina nû ya Sûriyê, mijarên aborî divê rola giring ya Başûrê Kurdistanê hebe. Em cîranên hevin, em birayên hevin, ne tenê ji bo Başûrê Kurdistanê, Kurdên Bakur jî Kurdên dîasporayê jî ji bo ku werin, ew jî xebatên ji nû ve avakirinê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê rolekî xurt bilîzin. Em li ser van mijaran sekirîne. Yani bang li we jî dike. Bang li her kesî dike. Rojava welatê her kesî ye. Welatê hemû Kurdan e, werin têda cihê bigirin. Hevan na. Ez hema vê nûçî ji we re pêşkêş bikim, süper dibe. Ji ber ku Çînê tiştekî wisa kiriye binêrin. Çînê çi kiriye? Çînê çê kiriye, min çi kiriye? Çînê çi kiriye? Heqeten. Ka? Çîn çû?
Çin muşekekî pir ecayîb çêkiriye. Kam ez fotoğrafî digerim, dixwazim ji we re bînim. Havaye, vaye, vaye. Binêrin li vê ew ê binêrin muşek. Jê re dibêjin muşek füze. Füzeyekî wisa çêkiriye li hember Amerîkayê bi qasî 15 metro dirêjayî wî ye. Ev e. Li gorî raporeke leşkerî ya Çînê wan muşekeke nû ya bi navê J-L-1 çêkiriye ku dikare serikên atomî hilbigire bigihêje eyaleta Alaskayê heta kurahiya axa Amerîkayê. Taybetmendiyên muşekê çi ne? Ev muşek yani ev füzeya mezin ku hûn dibînin aniha li ser ekranê bi rêya balafira bombeavêj a mezin a cureyê H6N tê hilgirtin ji asîman tê avêtin yani ji erdê tu nikarî bavêjî divê tu pêşî balafirê bibî jor ve bavêjî ez jî tam bûme pisporê füze ha. Rapor dibêjin ku ev tekane muşekê ku li cîhanê sê taybetmendiyan di xwe de dihewîne. Mesafeya wê gelekî dûr e 8000 kîlometre dikare here. Ev muşek, ev füze. Gelekî bileze yani çawa gelekî bileze. Ji deng bileztir e. Ji deng. Mesela tu li vê derê deng lê dixî, deng çiqas zû diçe, ji deng zûtir diçe. Quweta wê çiqasî ye yani şiyana wê pir çeka atomî dikare bi hilbigire. Yani ev yek dike ku Çîn di vî warî de bikeve pêşiya Amerîka, bikeve pêşiya Rûsyayê. Yani Çîn di mesela muşekê de, mesela êrişkirina atomî de dibe welatê yekem vê dünyayê de. Cudahiya bi Amerîka û Rûsyayê re çi ye? Kovarekê leşkerî ya Çînî ya bi navê kovarê heye ez nebêjim. Hinekî daye zanîn dibêje Amerîka muşekên wê yê niha leza wan kêm e. Yani qiyasa Çînî û Amerîkayê kiriye em ser wî nesekirin. Yani rapor dibêje eger balafireke Çînî ji rojdatê Rûsyayê ve vê muşekê bavêje dikare piraniya bajarên Amerîkayê bi temamî serûbin bike armanc hevandan. Tiştekî wisa ye. Em hêvî dikin çêneve. Ez ji we re bêjim hevandan. Yek hevalê me Pîroz Fedayî mala te ava gelek spas dikim. Pîroz Fedayî wekî din maşallah maşallah mala te ava ji bo endametiya te. Salih Budak gelek spas dikim ji bo endametiya te. Bi vî şeklî eger hûn bidomînin her hebin. Em dikarin kanala xwe mezintir bikin. Bila her roj wisa be hejmara aboneyan jî ji kerema xwe re zêde bikin. Abone mühim in. Aniha em hêdî digêjin 28,000 baş e. Yani di salekî de eger em giştibin vê astê mühim e. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan û ez ê varê vê derê me ez îro aniha acîl divê derkem derve lê ez ê peyamê we bixwînim paşê. Her hebin dem baş.